Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarên hêja di herikîna bernameya me ya îro de em bijar hene. Li gelek deverên Tirkiye ji bo serbestberdana girtiyên nexweş rêze çalakî hatin lidarxistin. Girtiyên siyasî Mehmed Emîn Îsmaîl û Lemya Osê ku 30 sal in di zindanên dewleta Tirk de hatin girtin, ji girtîgehê derketin û li taxa Şêx Meqsûd a Helebê bi tilîlî û dirûşmeyan bi def û zirnê hatin pêşwazîkirin. Sekreterê Şaxa OHD ya Îzmîrê Selahedîn Tîmûr diyar kir ku ji meha çile heta niha li girtîgehên Îzmîrê tahliyeyên 15 girtiyan hatine astengkirin û got ku tiştekî em behsê civaka demokratîk bikin wê demê divê tahliyeyên girtiyên bi vî awayî neyên talokirin. Di derbarê rewşa girtiyan û binpêkirinên li girtîgehan de rû didin ew ê endama Rêveberiya Federasyona me TUHAD-FED'ê Emîne Kaya beşdarî bernameya me bibe. Li Ciwanro rejîma Îranê ji ber sirûda Helebçeyê mudira dibistana seretayî Zeytûn Kahzadî ji kar girt. Daxwazên tedawiya tedawiyê yên çar girtiyên nexweş ku sê jê jin in li girtîgeha li girtîgehên Îranê nayên qebûlkirin. Bi vî rengî jî ev binpêkirin, astengkirina tedawiyê wan jî hê dewam dike. Herî dawî jî tora nûçeyên me hene, bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Berê ev demeke dirêjê rojava girtiyan ku di zindanê de ku rastî binpê zext û pêkûtiyan tên, binpêkirinên mafan li girtîgehan rû didin, di derbarê van de li hember van kiryaran çi rêze çalakî hatin lidarxistin, di çalakiyên li Enqere, Îzmîr û Stenbolê de tehliyeya girtiyên nexweş wek Kemal Ozlemlî û Ozgur Azad Încî û Cemîl Îvrendî hate xwestin. Di derbarê vê mijarê de dosyaya me heye. Di çalakiyên li Enqere, Îzmîr û li Stenbolê de bal kişandin ser rewşa girtiyên nexweş û daxwaza tehliyeya wan hat kirin. Însiyatîfa ji girtiyê nexweş re azadî di çalakiya 581emîn a ji bo rewşa girtiyê nexweş de bal kişandin ser rewşa Kemal Ozalmalî yê ku li girtîgeha hejmara dido a bi ewlekariya bilind a Sincanê tê ragirtin. Rêvebirê Komeleya Mafê Mirovan ê Hata Şaxê Enqereyê Bariş Barişik daxuyanî da. Bariş Barişik di daxuyaniya vê hefteyê de bal kişand ser rewşa girtiyê nexweş Kemal Ozalmalı ku di girtîgeha Sincanê de ragirtiye û tevî 30 sal cezayê wî qediyayê jî nayê berdan. Bariş Baraşik diyar kir ku girtiyê nexweş Kemal Ozalmalı pêdeviya xwe bi tena serê xwe nikarê dabîn bike û wiha got, Kemal Ozalmalı bi alîkariya hevalên li cem wî dikarê pêdeviyê wî dabîn bike. Nexweşiyên wî yên weke Alzheimer, hepatît, kêmbûna gurçikan, prostat, mîde û çavan heye. Tevî vê yekê jî bi salan e nikarê bigihêje mafê tenduristiyê. Kemal Ozalmalî tevî 30 sal in di girtîgehê de ye jî nayê berdan. Divê Kemal Ozalmalî demî li dest bê berdan û bi awayekî rêk û pêk li nexweşxaneyekê bê dermankirin. Di van şert û merca de dîlgirtina Kemal Ozalmalî li dijî hiqûq û mirovahiyê ye. Daxuyanî bi berzkirina dirûşmeyan bi dawî bû. Şaxa İHAD'ê ya Îzmîrê bi daxwaza azadî ji bo girtiyê nexweş çalakî li pêşiya Sumerbankê a kevin li dar xist. Gelek kes beşdarî çalakiya ku pankarta girtiyê nexweş dimirin bêdeng nemîne nebe şirîkê sûc hate hilgirtin bûn. Rêvebirê Şaxa İHAD'ê ya Îzmîrê Mustafa Qizarticî vê hefteyê bal kişand ser rewşa girtiyê nexweş Ozgur Azad Încî yê ku li girtîgeha bi ewlekariya bilind a Qirşehîrê di hucreya yek kesî de tê ragirtin. Kizarticî rave kir ku Încî di sala 1999 de hatiye girtin û di girtîgehên Amed, Sêrt, Antalya û Osmaniyayê de maye û ji sala 2007 ve dermanên psîkiyatrî bi kar tîne. Kizarticî wiha axivî. Încî di sihê Tîrmeha 2025 de sewqî Nexweşxaneya Perwerdehî û Lêkolînê ya Kirşîrê hatiye kirin û nexweşxaneyê rapora rewşa wî ji bo girtîgehê guncav e daye. Divê tedawiyên wî yên psîkoterapî û rehabilitasyonê bêne kirin. Mercên girtîgehê li ser derûniya Ozgur Amed Încî neyînî bandor kiriye û em dixwazin tipa edlî rewşa wî ji nû ve binirxînê. Komîsyona Girtîgehê ya Şaxa Îhada Stenbolê li pêşiya avahiya komelê ya li Beyogluyê ji bo balê bikişîne ser rewşa girtiyê nexweş çalakiya rûnşnafê ya 709 li dar xist. Di çalakiya vê hefteyê de bal kişandin ser rewşa Cemîl Îvrendî yê ku li Girtîgeha Tîpa Sê ya Kirşehîrê tê ragirtin. Endamê ÎHAD'ê Umît Tekaya Dîclî metna daxuyaniyê xwend û diyar kir ku gelek nexweşiyê Cemîl Îvrendî heye û got, Tevî nexweşiya dil di sala 2006 de hatiye teşhîskirin jî nayê dermankirin. Divê bi awayekî rêk û pêk bê tedawîkirin. Ji ber vê nexweşiyê di sala 2008 de li Erzurumê, di sala 2015 de li Nexweşxaneya Osman Gazî ya Qirşehîrê û di sala 2017 de li Nexweşxaneya Dewletê ya Qirşehîrê hatiye emeliyatkirin. Di sala 2018 de careke din hate emeliyatkirin lê birîna wî baş nebû. Ji ber tecrîda giran a li Girtîgeha Tîpa Sê ya Qirşehîrê tedawiya wî bi rêk û pêk nayê kirin. Dîclî diyar kir ku divê tedawiya Îvrendî bê kirin û bi bîr xist ku Îvrendî rexmî înfaza xwe temam kiriye jî tehliyeya wî tê astengkirin û daxwaza tehliyeya wî kir. Ji beriya çar rojan di têkoşerên Tevgera Azadiya Kurdistanê yên bi navê Mehmed Emîn Îsmaîl yê 51 salî û Lemya Osê ya 53 salî ji girtîgehên dewleta Tirk a dagirker hatin berdan gihiştin taxa Şêx Meqsûd ya Helebê. Ji bo keda wan a bi salan di girtîgehên dagirkeriya dewleta Tirk de mane, girêdana wan bi dozê ve di şert û mercên herî dijwar de bi sedan şêniyên taxa Taxê Şêx Meqsûd Eşrefiyê her du tekoşer bi bi kulîlkan pêşwazî kirin. Di pêşwazîkirinê de agirbazî hatin avêtin, dayikan tilîliyan kir û li ber def û zirnê jî hate pêşwazîkirin hatin pêşwazîkirin. Têkoşer Mehmed Emîn Îsmaîl di tekoşîna xwe ya li Qersê ya li Bakurê Kurdistanê de di sala 1994 an de ji hêla artêşa Tirk a dagirker hatibû girtin. Jina tekoşer Lemya Osê jî li bajarê Sêrtê ya Bakurê Kurdistanê di sala 1994 an de hatibû girtin. Her du tekoşeran di nava girseyê de axivîn silavên girtiyan ji girseyê re ragihandin û diyar kirin ku pêwîstî bi hembêzkirina destkeftiyên şoreşa nozdeh Tîrmehê heye û yên bi saya fedekariyên şehîdan fikir û felsefeya Rêber Apo pêk hatine heye. Sekreterê Şaxa IHUHD ya Îzmîrê Selahedîn Tîmûr diyar kir ku ji meha Çileye heta niha li girtîgehên Îzmîrê tahliyeya 15 girtiyan hatine astengkirin û got ku heke em behsa civaka demokratîk bikin wê demê divê tehliyeyên girtiyan bi vî awayî neyên talokirin. Sekreterê Şaxa Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD'yê Îzmîrê Selaheddîn Tîmûr Ocak bal kişand ser sepanên li girtîgehên Îzmîrê û têkildarî rewşa girtîgehên bajar agahî da. Tîmûr diyar kir ku mafê tehliyebûnê yên girtiyên li Îzmîrê têne astengkirin û got, Girtiyên ku înfaza xwe temam dikin ji hêla lijneyên îdare û çavdêriyê ve cara duyemîn têne darzandin û tehliyeyên wan têne astengkirin. Li Girtîgeha Jinan a Şakranê jî tehliyeyên girtiyan cara duyemîn hate astengkirin. Carnan şeş meh, carnan jî neh mehan tên dirêjkirin. Bi taybetî jî tehliyeyên girtiyên 30 sal in di girtîgehê de tên astengkirin, bi awayekî li dijî destûra bingehîn û keyfî tên darzandin û zext lê tê kirin ku fikir û qenaetên xwe parve bikin. Mafê girtiyan ê berdana bi şert tê taloqkirin û astengkirin. Di berdewamê de Tîmûr da zanîn ku ji meha çileyê heta niha li seranserî girtîgehên li bajar tehliyeyên 15 girtiyan bi heman hicetan tên astengkirin û got, Di nava van girtiyan de 10 jê ji girtiyên 30 sal in di girtîgehê de ne. Weke mînak Mehmet Seîd Yildirim yek ji girtiyên nexweş e lê ji girtîgehê nayê berdan. Girtiyên biyanî yên têne berdan jî li navendên paşveşandinê têne girtin. Şertên van deran ji şertên girtîgehê jî nexweştir in. Lamia Osê Efrînî 30 salên xwe di girtîgehê de temam kir û bi hinceta li dij derketina îdareyê tehliyeya wê ji ewil heft mehan û piştre jî du caran ji bo şeş mehan hate taloqkirin. Piştî tehliyebûnê jî li navenda paşveşandinê hate ragirtin. Lijneyên îdare û çavdêriyê li dijî destûra bingehîn in. Gelek girtî beriya yasaya di sala 2020 de derketî hatibûn girtin. Ev qanûn piştre hatin derxistin. Divê li dijî girtiyan nehatiba bikaranîn lê cîbicî kirin. Ev li dijî hiqûqê ye. Tîmûr da zanîn ku girtî ji ber fikr û ramanên xwe rastî cihêkariyê tên û got, Heke behsa pêvajoya aştî û civaka demokratîk were kirin, heke behsa aştî û demokrasiyê were kirin, wê demê divê lijneyên îdare û çavdêriyê bên rakirin û divê zext li girtiyan neyê kirin ku fikr û qenaetên xwe parve bikin. Divê girtiyên înfaza xwe temam kirine bêne berdan. Heke qala civakeke demokratîk were kirin, divê tehliyeyên girtiyan neyên taloqkirin. Di derbarê rewşa girtiyan û binpêkirinê li girtîgehan rû didin, ew ê endama Rêveberiya Federasyona Metuat Fedê Emîne Kaya bi xwe beşdarî bernameya me bibin. Niha ez bawer im ser xeta telefonê amade ye. Birêz Emîne Kaya hûn bi xêr hatin weşana me dem baş. Dem baş, spas dikim. Her bijî. Em dixwazin bipirsin niha çi guhertin bi ser zindana de rû danin piştî van pêvajoyên dawî gelo pêvajoyê ku em bêjin ji bo avakirina aştiyê û civaka demokratîk ên bandora wê li ser zindanan çi ye, rewşa zindanan ya dawî çi ye, hûn nirxandinekî giştî bikin wê baş be fermo. Spas dikim ji bo mafê axaftinê dabûn. Mesela em bêjin kî ser giştî ez kanim biaxivim. Em bêjin kî mesela cirkîna pêvajo dest pê kirî dibêjin. Em bêjin serî de jî qas dora 60 girtiyê nexweş 600 girtiyê nexweş hebû. Yani serî de em bêjin nêzî salkî lê belê Dora deh kesa hîn ji vana hatine berdan yani gor biçe mere li ber 600 kesa meze dike û hîn vana ê nexweş natin berdan me dêjî kîka ê dinê mesela hîn aqasa ê ku bêjin nexweş natî berdan vî pêwêjê ça bimeşê em bêjin kî nav van evê 600 nexweşa da jê ê hîn kî ê 30 salî ne em bêjin kî înfa ceza wan jî qediyayî înfaza wan pişt dikin yanî zêde dikin wana jî hene yanî zor û zehmetî em bêjin kî ê înfaza wan dişewitîne ew jî hêjmara wan jî ewa hindik jî nine. Herî kêm ê ku mesela serî li dernega me em bêjin xistine dora 300 kes in. Yani ê ku em bêjin kê em tespît ke enê kêm e vê hêjmara wî heye ew jî piranî Yani 300 kes ew tehliye wan asteng bûne. 300 kes erê belê ceza wan qediya ye em bêjin ku ceza dane ji xwe neqî em bêjin didin em bêjin vana jî cezayê wan jî qediya ne bernadin em bêjin vana da kesê ku wek min got dibare dibêjim ê nexweş û Piranî jî ê 30 salî nivane jê yanî 30 salî wan qediyan nayên berdanê bi giranî jî ew werin em bêjin kî wek girtîgeha Bolo jî serî dikişîne gelek hêjmar jê zêde ne ê ku em bêjin kî ê ku em bêjin giran ceza xwarine em bêjin ê ku 30 sal ceza xwarine ji xwe di dîrokê de em bêjin heta ana mesela Hindî hinkî kes hatine berdanê. Hêna ê ku em bêjin kî pirê be belkî dora hezar kes em bêjin kî hîn tam hêjmar natiye ji me re jî em bêjin. Ê ku em bêjin kî 30 salî û ê ağırlaştırılmış em bêjin ceza xwe ê giranî ê ku dibêjin kî bira heta bi heta wek di ceze evî de bi wane hene. Û ê ku em bêjin kî ê aliyê sirgûnê de jî ez kanim viya bêjim. Wek berê wîça pêşiya pêvejê zêde qasê wî wîça mere qiyas dike sirgûn zêde nine lê belê hîna ew jî dewam dike yanê hinkî ciya gore wîça mere qiyas bike kêm bûyî lê hîna jî jî hene em bêjin kî kesê ku ê ku em bêjin ji Rojavayî ji Îranê ne mesela Li Tirkiyeyê de girtîgeh dane ji bo wan jî pir zor û zehmetî hene. Kesê ku em bêjin kî li malbata wî ji xwe li cihê xwe de nikane bibin vasî. Em bêjin ku yekî ku li Tirkiyeyê de wî nas bike û bixwaze kî bibe jê re vasî zor û zehmetî enî hindik mesela şeş meh salkî hetanî ku dibin vasî dirêj dewam dike û qebûl bike neke ê gelek kese jî mesela em bêjin kî berê ketibe hepsê wan jî qebûl nakin di wî hawî de jî em bêjin kî nêrdeyse wîça mere li pêvajî be pêşerojê de çi bû çi nebû wîça meze dikî nêrdeyse ê ku Li cîkî bîne mesela em Amedê bêje ê ku dosya wî mesela çê nebûyî tunê ê ka di wî çawa ribê tê çawa ji wan kesa re vasî bê wî ça vasî tunê bi malbat nikane telefonê de ji bo wan re xeber bide gelek kes hêna jî bi wî şiklê hîn malbata wan bi xwe jî mesela agahî jî ew jî devlet jî agahî neday malbatê gelek kes hîn ê ku malbata wan agahiya wan jê tunê yekî di Tirkiyeyê de girtîgehê de Hîn bi vî şiklê jî hene. Wekî dinê jî mesela ATK em bêjin. ATK hîn aqasla guhertin gotin tê de çêbûyîn nêrdeyse ê ku em bêjin kî kadroyê ku berê ê tê de bûn wî çapo wê jê dest pê kir demekî kin şûn de hema tu bêjî nêrdeyse giş got me de giş kirî lê berê aliyê ku em bêjin ku nexweşî girtî aqasla Êkî em bêjin di nexweşxanê Tirkiyê de ê dewletê de gotî kî gerekî were berdanê û kî hîn wî qurûlê ku ji bo van kes de berdan qerarê berdanê bidin guhertin hîn di ATK'ê de tiştê ku awa mere bi çav bibîne tunê yanî wekî ku min got yanî dora 10 15 kes em bêjin kî ê ku hîn nexweş hatine berdanê gelek ê giran nexweş e kansêr e û em bêjin kî psîkolojî kî kes em bêjin kî jiyan dike em bêjin ya jî epilepsî gelek zêde hene. Eminekî birêz Emîne Kaya eminekî behsa lijna îdare û çavdêriyê ya li zindanan ku ji xwe îtîrazên we jî heye û îtîrazên parêzeran jî heye li hember wan ku wek xwexistin û şûna dadgehê û gelek biryarên keyfî jî li zindanan distînin. Di derbarê rewşa lijneya îdare û çavdêriyê niha guhertin di wara de heye, gelo ew lijne hîn dewam dikin, rewşa wan î dawî çi ye? Mesela em bêjin kî wî ça van kesa em bêjin kî ji bo wan aqasa demekî dirêj mesela en hindik ça pênc mey her carê dibêjî kî vî mey vî mey belkî di qanûnê Tirkiyeyê de guhertin çêbibe van kesa werin berdanê. Wî ça ku di qanûnan de guhertinê de aqasa devlet gav be mesela aqasa em bêjin kî PKK gavê mezin havêtin wî ça mere meze dikî kî aliyê devletê de aqasa ji bo wî ça hîn ji bo ê nexweşê ku girtiyê nexweş gav navêjin em bêjin kî ê li girtîgeha da memûrê ku meze dikin dibêje kî demekî divê guhertin kî tune yê ji ber wî awî ew jî guhertin bi xwe re çênake heta em bêjin kî gelek li wî ça malbat derin girtîgeha û em bêjin kî girtî jî di malbatê de yanî telefonê de malbatê jî jî şayîde. Çimkî wan telefona tê guhdarkirin. Ew li wan telefonê girtiya bi xwe tenê bibînin kî çiqas te şikayetê ji girtiya tê kanin bibînin yanî dikevin qeydê jî lê belê yanî wî ça di qanûna de guhertin çênebe van kesê ku îşe li van zîndana ew ê ku lê meze dike ew jî dibe kî guhertin çênabe ji bo kî van girtîgeha re mesela Ji bo ku provokasyon yanî derdixîne fîzîkî jî erîş heye û bi gotina jî anê provokasyon derxîn dibêje ki qey em hinkî şer nakin hinkî dinê jî dixwazin kî provokasyon derxin hew ber girtiya tenê jî nine yanî malbat jî wî ça derin girtîgehê hem em bêjin ki aliyê wî ça lêgerînê de zor û zehmetî hem jî gotin ji malbata re gotin di wî aliyê de jî. Hîn nerazbûn serî li dernekê me bi IHD be em bêjin kî Sivîl Toplum Kuruluşlarî êna jî jî lê dikin. Wî ewkê jî hîn pir zêde ye. Wî ça tu li qanûnê de tu aqas da giranî bigirî ber gavê ku pkk aqas da mezin avêtibû ew jî di wî mafê bi xwe re dibînin maalesef. Belê em were ser mijarekî din jî bi rastî jî yek mijar hefteya borî jî di rojava bernameya me de bû. Di ajansa de jî me û agahî hatin parvekirin. Di derbarê rewşa şandina girtiyên nexweş ya tedawiyê. Tê astengkirin bi hincetên cuda. Ev kiryar çiqas zêdebûn heye çiqas kêmbûn heye em wê jî nirxandinê ji we bigirin. Alî wî ça li girtîgehê de hûn dibêjin niwer? Erê erê dê em bêjin girtiyên nexweş naşînin tedawiyê, naşînin kontrolê revîre heta. Yanî wekî we got ji kum naşînin em bêjin kî wî ça lêgerînê dibêjin kî dev devê wan ya jî em bêjin kî wî ça zeheb ew dikin bi her hawê de zor û zehmetî derxin. Me got yanî wek bi gotina tu dev yanî nexweşxanê berdê ê ku em bêjin kî we li ciyê xwe danin jî Min dikin çar paş çar deriya hêna yekê ku bi wî şiklê ew bike jê re jî tenduristiyê nexweşxanê ji kum jî zêde dibîne di wî awê de jî gelek wekî me got yanî zor û zehmetî ew dike wî ku em bêjin yekê ku kanser bî işte mesela te em bêjin ê giran nexweş e em bêjin ê ku em bêjin kî normal nexweş hebin jî wan ew ê ku normal nexweş ji ber ku naylin her nexweşxanê Hem êşa ku zêde dikişîne hem jî nexweşiyê wan pir zû pêş de jî dikeve. Di vî şiklê ye. Belê. Baş e pirsekî me yê dijî heye girêdayî vê mijarê yanî em bêjin ev astengiya tedawiyê jî ev demekî dirêj e yanî di rojevê de ye. Ji xeynî wê jî a agahiyên agahî girtinê, mafê agahî girtinê yan rojname yan televîzyon di wî warî de çi guhertine ne? Min dikarim dubare bêjim tam fehm nekir. Erê, em dizanin bi xwe çawa tedawî jî tê astengkirin lê ji xeynî wê jî mafê agahî ji derve girtin. Yanî bê rojname be, bê ti kanalên televîzyonê şopandin be, radyo di wî warî de çi rewş çi ye? Ya ji xwe mesela di radyo de em bêjin mafê wan heye lê berê lêgerîn dikin, wîça lêgerîn dikin radyo ji wan re nayne. Em bêjin ki radyo wîça em bêjin ji xwe nikan ê muhalîf guhdarî bikin. Em bêjin kî di girtîgeha de televîzyonê ama kanal di gora kontrola wan de ye. Ê ku bêkirî em bêjin binê kontrola wan ê ku em bêjin kanalê ku devlet vekirî û ê ku kanalê ku nêzî îktîdarê. Bêkirî vana naylin tu kanal di girtîgehê de bê temaşekirin. Ew mafê ku ê ku wî em bêjin ku gazete jî Em dibêjin ji du sê heb gazete zêdetir em bêjin kî dibêjin kî gazetekî ji bo kî were girtîgeh ji a qasa gerekî zêdetir were firotin. Ê wî tirê jî em bêjin qasê ku wî çawa dibêjin kî vî hêjmarê jî ew jî pir zêde yanê. Belê baş e. Ama yanê mafê ê aliyê muhalefê de ê çapemeniyê li girtîgeha tuneyê merikan bêjin. Ê mafê wan jî ew tê kirinê. Belê em werin di alî hiqûqî de yanî ji niha pê ve di bernameyên wan de bi taybetî em dizanin lijneya çavdêrî û îdareyê di zindanan de yanî tiştekî dervî hiqûqê yanî parêzer jî dibêjin saziyên we saziya we jî dibêje. Niha di pêvajoya hiqûqî de ji niha û pê ve li hember vê kiryara ne hiqûqî û ne qanûnî hûn ê çi bikin yanî? Ya çi ji destê me were mesela em dibêjin kî devlet ji bo kî ji bo kî gel diha baş jiyanekî diha bi qalîte diha jî baş jiyan bike devlet ji bo viye heye. Lê belê van tiştê ku em bêjin kî giş jiyan dike mere meze dike kî zitê vana tê kirinê em bêjin kî em mesela Aliyê Kurda de em bêjin ji xwe di Sûriyeyê de aliyê wîça qala Kurdê Sûriyeyê dikin mere meze dikin kî qilinc ji devê wî dernakeve. Aliyê Kurdê ku li Tirkiyeyê dibêjin kî mesela divê îşte bira pêşiya siyasetê bê vekirinê lê devê wî em bêjin kî îşte em bêjin Erdogan yanî ji ber ku serokê em bêjin kî Tirkiyeyê nû Ji ê ku wê bişopîne ê ku gav em bêjin kî guhertin ji bo kî bê kirinê kî godar bikin ê alî em bêjin kî dewletê gişî Erdogan ek bike ê tu wî ça tu. Roja ewil de jî te te hîn pêşiya bivajiyê jî te roj destê te devê te dernake meze tu dibêjî kî neqîl we hatî em werin gavekî nû bavêje lê pêşiya pevajiyê serî de kelîma te çi bûyî hîn îro jî em vî gavê vî deqî wî gotinê ji devê wî dernakeve mesela mere di wî gotina wî jî kanê bibîne û komîsyon Mesela dayîk ji xwe kesê ku dinê wî çi hat wan godar kir tawan godar kir ama mesela tu bersiv kî dahaliyê da nê em bêjin kî başî de derbas bibe bêjin kî wele mezel te hat vî şikayetê xwe ji min re got ê di vî tiştê de vî guhertinê bibe tişkî negot ji xwe ê hinkî kesa mesela derneka me bi xwe jî hêna jî jî me jî serî lê dabû hîn natê godarkirin. Em bêjin kî dayik jî çûn dayika godar nekirin. Çima godar nekirin? Hîn em bêjin kî 12 Eylûlê lê da mesela gotinê ku bersiva ku dayika dan 12 Eylûlê de çawa digotin ya dê diçûn gedê xwe didiyan nikanibû pê re kurdî xeber bidane yani wer cevabê dabûn hîn dema 12 Eylûlê Îro ro hîn min dibêjin ki em komîsyona komîsyona guhertinê ter guhertin di xwe de çê bike dûra ku bêjî kî gerekî wî ça tu wî kesê ku qarşî xwe godar bikî gerekî guhertin zîhniyeta te de hebikî tu wî fehm bikî ê tu fehm guhertin bi te re çê nebîye tu wî ê kesê ku godar bikî ji xwe jî tu bersivkî nedê Ji ber ku bi wî şiklê îja tu digerînî wek çember dibî ya kür dingü min digerînî digerînî tê eynî cî sekine. Tu guhertin kî hetan îro mere nabîne nêzî salkî derbas dibe ya wî bewêjê mere meze dikî ku wek çembera kür dingü derik û da derû tê. Belê baş. Em dixwazin kî ji viya bê derketin yanî hindî. Baş e, yanî ji nav pê ve êdî li pêşberî we pîlaneke çawa heye yanî gor vê pêvajoyê herî dawî em gotina we bigirin? Ya em pêjiya pêvajoyê jî ji bo kî mafê mirova pêş bikeve me çawa em bêjin kî berxwedan çêdikir em bêjin kî li ber zîndana daxuyanî didan hêna jî ji mesela Sîncan yanî Erzirûmê pardon Erzîncan mesele hêna jî jî em ê daxuyaniyê bidin. Ez nişaş bim dernega me çarê meyê dabû hazir kiribû hêna jî em ê li kê derê em bêjin ku erîş bê kirinê em ê pişt mafê girtin kêleka malbatê wan bin û çawa me berê ew çiqas ew dewam bike wek berê em ê jî şopa xwe bimeşîne em ê jî em bêjin ki her carê ku ew erişê wan qarşî erişê wan de em ê jî dîk bisekin em ê jî daxuyaniyê xwe bidin em ê jî ji bo kî va erişê wan bide sekinandin em ê jî ber xwe bidin. Belê birêz Ebîne Kaya endama Rêveberiya Federasyona me tu hat fed ji bo beşdariya te van nirxandinê te em gelek spas dikin di xebatê we de em serkeftinê dixwazin. Ez spas dikim kî ji bo kî dengê me dan gel spas dikim. Her bijî dem baş. Sağ ol. Li Ciwanroya Rojhilatê Kurdistanê mudira dibistaneke seretayî ji ber ku komeke xwendekaran ên dibistanê di salvegera komkujiya Helebçeyê de sirûda bi navê Riya Riyê Xebata Min xwendin ji peywira mudurîtiya xwe hate girtin. Ev kiryarên keyfî yê rejîma Îranê em li hev re vê dosyaya hanê guhdarî bikin. Dewleta Îranê zexta li ser gelên li welê didomîne. Binçavkirin, cezakirin û dûrxistina ji kar bûye rûtînek lê vî welatî. Bi taybetî jî li ser jinan bi hincetê bê bingeh binpêkirinên sosret tên kirin. Yek ji vana li bajarê Ciwanroyê qewimî. Zeytûn Kahazadî ku midûrê dibistana seretayî ya keçan a Firawsiya ji ber ku komeke xwendekarên dibistanê Sureda Şoreşger a Riya Xebatman gotin ji aliyê saziyên ewlehiya Komara Îslamî ya Îranê ve hate vexwendin û ji pêwirê hate girtin. Zeytûn Kahazadî piştî ku ji midûrtiya dibistanê hate avêtin ji mehaneya wî hinek pere jî hatine birîn. Zeytûn Kahazadî piştî ku ji pêwira midûrtiyê hate girtin niha li heman dibistanê mamostetiyê dike. Her wiha rêyadarên Wezareta Perwerdeyê cezayekî din jî lê birîn. Her meh ji mehaneya wî 4 milyon tumen hatiye birîn. Lê gorî raporên ku hatine weşandin, biryara saziyê destpêkê ew bûye ku Zeytûn Kahazadî bi temamî ji perwerdeyê were îxrackirin. Lê bi hinek hincetan ev biryar hate guhartin û tenê ji pêwira midûrtiyê hate girtin. Sûreta riya Xebatman sembola nasnameya çend û berxwedanê ye. Li dibistana seretayî ya Firdewsî ya Ciwanroyê hinek xwendekaran bi yek ji mamosteyên dibistanê Mihrî Xwesrewezde re di çalakiya ku ji bo salvegera komkujiya Helebçê hat lidarxistin de Sûreta şoreşger a riya Xebatman bi hev re gotibûn. Gotina Sûreta riya Xebatman yek ji stranên ku Peyamên berxwedan, yekîtî û pêşerojeka adil di xwe de dihewîne ye. Ev sûreta ku sembola nasnameya çandî ya gelê Kurd û berxwedanê ye, bû sedema zexta hêzên ewlekariyê û mudaxeleya li ser saziyên perwerdê. Wek zindanên Tirkiye li Îranê jî Astengkirina tedawiya girtiyan dewam dike. Daxwazên tedawiyê yên çar girtiyên nexweş ku sê jî jin in, di girtîgehên Îranê de nayên kirin û nayên qebûlkirin. Werin em bi hev re li vê dosyayê hanê jî guhdarî bikin. Malpera Dengê Girtiyên Kurd û Îranî derbarê rewşa girtiyên siyasî yên jin li Îranê de agahiyên nû parve kir. Li gorî malperê rewşa tendirustiya çar girtiyên siyasî yên Îranî ku sê ji wan jin in roj bi roj xirabtir dibe û rêyadarên girtîgehê rê li pêşiya birina wan a ji bo nexweşxaneyê digirin. Her wiha hate destnîşankirin ku jiyana her çar girtiyan di xeteriyê de ye û ji Konseya Mafên Mirovan, Konseriya Bilind a Mafên Mirovan û Netewên Yekbûyî û rêxistinên din yê navneteweyî tê xwestin ku ji bo serbestberdana wan demî li dest bikeve nava tevgerê. Huda Meherpenger endezyareka robota ya 35 salî li girtîgeha Adil Ebd ya Şîreza ye. Ew di 23 Cotmeha 2024 a de ji hêlê hêzên ewlehiya rejîma Îranê ve hate girtin. Her wiha her diçe tendirustiya wê xirabtir dibe. Ji ber taya bilind, êşa kronîk û xeteriya qitnikîsê û enfeksiyona hundirîn li ser heye. Şîwa Îsmaîl girtiyeke siyasî ya Îranî ye ku deh sal in cezayê xwe li girtîgeha Evîn ya Tehranê dikişîne. Êşa giran a pişta wê heye. Tevî daxwazên berdewam yên ji bo dermankirinê û erêkirina bijîşkan, reyadarê girtîgehê rê nadin wê bibin nexweşxaneyê. Heta vê dawiyê ji bo veguhastina wê ya ji bo nexweşxaneyê jî hatibû pejirandin. Reyadarên girtîgehê bi hinceta ku di qerta wê de pereyê wê têrê nakin ew rawestandin. Hate zanîn ku reyadaran nehiştine ku ew bi malbata xwe re têkiliya deynê da ku lêçûna dermankirina keça xwe bide. Şîwa Îsmaîl di Adara 2023 de li Tehranê ji aliyê hêzên Îranê ve hate girtin û ji aliyê dadgeheke Îranê ve bi tawanbariya civîna komplo û propagandaya li dijî dewletê deh sal cezayê girtîgehê lê hate birîn. Fatma Ziyayî ya 68 salî di salên 1980an de girtiyeke siyasî bû ku zêdetirî 13 salan di bin îşkenceyên giran de li girtîgeha Evînê derbas kir. Niha jî bi nexweşiyên giran re rûbirû ye. Tevî xirabûna tendirustiya wê jî ew ji tedawî û dermankirinê bêpar hatiye hiştin. Mihemed Elî Ekberî Muneferdî girtiyekî siyasî yê 57 salî ye ku li girtîgeha Fişefûyê tê girtin. Her du lingê wî felç bûne û tenê bi kursiya astengdara dikarê bigerê. Her wiha nexweşiya dil, nexweşiya mêjî, şeker û pirsgirêkên prostatê hene. Mihemed Ekberî vê dawiyê ji ber xwînrandin û enfeksiyona giran a lingê xwe emeliyat bû û metresiya birîna lingê wî heye. Doktoran hişyarî da ku ji ber berdewamiya giran dibe ku di şert û mercên girtîgehê de jiyana xwe ji dest bide û nikaribe li gorî şert û mercên girtîgehê tevbigerê. Wekî din Wezareta Îstixbaratê ya Îranê rê li ber berdana wî ya yasayî girtiye. Di nava hefteyê de tora nûçeyên me di derbarê girtî û girtîgehan agahiyên dawî me ji we re vê tora nûçeyan berhev kiriye, em bi hev re guhdarî bikin. Girtiyê bi navê Cihan Talake li girtingeha Tîpa Me ya Wane dihat ragirtin, hefteyek bere bi avayekî bi guman jiyana xwe ji dest daye. Derket holê ku girtiyê bi navê Cihan Talak ê 20 salî ku li girtingeha Tîpa Me ya Wane dihat ragirtin, hefteyek bere bi avayekî bi guman jiyana xwe ji dest daye. Li gorî agahiyên hatine bidestxistin, Cihan Taleke ku li girtingeha Tîpa Me ya Wane dihat ragirtin, di qawişê xwe de bi avayekî mirî hatiye dîtin. Hat îdiakirin ku Talak întihar kiriye. Hat zanîn ku li ser mirina bi guman a Talak girtiyên din ên di qawişê wî de sewqî qawişên din hatine kirin. Nehat zanîn ku ka derheqê bûyerê de lêpirsîn hatiye destpêkirin an na. Hat diyarkirin ku rêveberiya girtingehê hewl dide ku li ser bûyerê bigire. Bêdengiya rêveberiya girtingehê ya derbara heqê mirina bi guman a Talak de didome. Hat zanîn ku Talak du mehe berê hatibû girtin. Girtiya nexweş Mehmet Emîn Çamek ku tevî du krîzên dil derbas kiriye jî serbest nayê berdan û rojê 17 dermanên cuda bi kar tîne. Derbarê mijare de parêzerê girtiyê nexweş Nezahat Çelenê got, Divê muvekîlê min bi tavilê were berdan ji ber ku berdewamiyê înfazê wî mafê wî yê jiyanê dixe xetereyê. Mehmet Emîn Çamê 73 salî ku di lîsteya girtiyan nexweş a Komeleya Mafên Mirovan IHD de cî digire û tevî du krîzên dil derbas kiriye, daxwaza wî yên berdane nehatiye qebûlkirin. Rewşa wî ya tenduristiyê her ku diçe xirabtir dibe. Çamê ku li girtingeha Tîpa T a Qûbînê tê ragirtin û bêyî wesayîta astengdaran nikare biçe cihê serdane û roja 17 dermanên cuda bi kar tîne nayê berdan. Parêzer Nezahat Çelenê diyar kir ku miwekîlê wî bi pirsgirêkên tenduristiyê yên cidî re têdikoşe. Nezahat Çelen anî ziman ku neberdana çam mafê wî ya jiyanê dixe xetereyê û got, Divê înfaza ceza li gor rûmeta mirovan, mafê jiyanê û nirxên wijdanî bê kirin. Di encama çalakiyên li dijî darvekirinên li Îranê bê nav berdewam dikin de dewletê Îranê neçar ma cezaya darvekirinê yê pênc girtiyên siyasî yên Kurd xirab bike. Li gorî malpera dengê binçavkiriyên Kurd û Îranî piştî zext û çalakiyên li dijî darvekirinan Dîwana Bilind a Darweriyê ya Îranê cezaya 11 caran îdamê yê pênc girtiyên siyasî yên xelkê Bokanê yê Rojhilatê Kurdistanê betal kir û dê careke din li ser dosyayên wan biryar bê dayîn. Li gorî heman çavkaniyê, şaxa yekemîn a Dadgehê Urmiyeyê havîna îsal sê caran cezayê îdamê li Rizgar Babamîrî, sê caran li Elî Qasimî, du caran li Pejman Sultanî, du caran jî li Kawe Salihî û carekê jî li Tayfur Selîmî birîbû. Li gorî agahiyên ji çavkaniyên herêmê hatine bidestxistin, Roya Sabît li mala xwişka xwe ya li Şîrazê ji aliyê îstîxbarata parêzwanên Şoreşê ve hatiye binçavkirin û piştre birin girtingeha Adelabad. Dadgeha Şoreşê ya Şîrazê bi sûcdariyên bi kes û saziyên giredayî dewletê Îsraîlê re peywendî çêkiriye, li dijî ewlehiya welat bi armanca çalakiya kom ava kiriye û bi rê ve biriye û li dijî şerîata Îslamê propaganda mezhebê kiriye, 25 sal ceza li Roya Sabît birî. Dadgehê her wiha biryar da ku pasaporta Roya Sabît were betalkirin, ji bo du salan qedexeya derketine derveyî welêt, pênc salan ji mafên civakî bêpar bimîne û ji xebatên înternet û medyaya dîjîtal jî bêpar bimîne. Roya Sabît nêzî 23 sal in çûye Mirnişînên Erebî yên Yekbûyî çarê çileya 2024 an de ji bo dayik û bavên xwe yên nexweş û kalbinê re çû Şîrazê. Piştî demek kurt ji aliyê parêzvanên şoreşê ve hatibû binçavkirin. Belê me hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye.